Keçeke ji Kobanî tenê di hundirê heşt mehan de ji xwendina zimanê Almanî û pola nehan bi hev re yekem li ser asta herêma Saarland li Almanya derket. Heyfa Xalid Îsmaîl keçeke 17 salî ye û ji xelkê herêma Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê ye ku ev bû derdora salekê ye ku ew gihiştiye Almanya û tenê di hundirê heşt mehan de zimanê Almanî û pola nehan li dibistanê bi hev re xwendine û di dawiya sala xwendinê ya îsal de ew bi encama 100% derece elemat kom kirine û yekem di pola nehan de derketiye. Heyfa di xwendina xwe de him dest bi fêrbûna zimanê Almanî kiribû û him jî ji ber zîrekî û jîhatiya xwe, jîrbûna xwe di pola nehan de li dibistanê hatibû qebûlkirin û di encama xwendina xwe ya heşt mehan de serkeftinek li ser asta wîlayeta Saarbrücken ya ser bi herêma Saarland ve li Almanya tomar kir û yekem di pola nehan de derket. Niha jî xwendekar Heyfa Îsmaîl ji Saarbrücken ji Almanya mîvana me ye. Bi xêr hatî Rûdaw Heyfa. Destpêkê pîroz be serkeftina te. Te çawa karîbû zimanê Almanî û pola nehan bi hev re bixwînî Heyfa? Xêra Xwedê li te be tavî. Ez pêşî ez hatim Almanya ez kirime sefî nehan. Ez ketim sefî nehan min zimanê Almanî kok nizanbû yanî wela kilmek. Ez ketim sefî nehan ba'dî mehekê ba'dî hevalên min tişkî ji min re tercum dikirin û wanî hêdî hêdî min mal jî pir dixwand. Min kanibû êdina ba'dî mehekê êdina fehm bikira lê min nikanibû şorê bikira min bes kanibû ino hindik şorê bikira bes min şor nedikir yanî min çend cara şor kir hevalê min min keniya lema min fedî kir ino şor bikira. Ba'dî di sê meha êdî min kanibû li mal xwe ho bikira û ber hevalê xwe wanî min kanibû ba'dî di sê meha ino kanibû ziman xwe ho bikira. Me êdî wextê xwe ino bi xwendinê rakirin û danî ser sefê neha min ê pirsek neha de dixwend. Erê Heyfa di vir de pirseke balkêş e, çawa tu bi zimanê Almanî nizanîbû te û tu di polê nehan de sefê nehan de li dibistanên Almanî hatî qebûlkirin. Navê tu pêşî te ziman bixwenda? Ji li qanûn qanûnê Almanya jêr 18 salî re nabe yek here kursê ziman keve lazim tu herî mektebê de nêv tilabê Alman û ê tilabê din ê mesela Ereb kurman. Nêv mektebê adî kevî yanî. Erê. Te roje çend demjimêran, çend saetan dixwend Heyfa? Zehmetiyên ku te didît di xwendina xwe de çi bûn? Te hêsan bû yanî zimanî Almanî û polê nehan bi hev re bixwînî? Pêşî bi çend mehê pêşî min ê pirgî ziman dixwend. Mal yanî min heşt saeta li mektebê dixwend û çend saeta ji mal min xwe dabû ber ino min dixwend ser YouTube û telefonê û min qamûs kirî bi xwe hot kir. Dûra min ino ziman ku ba'dî ez ziman ho bûm min êdina xwe dersê xwe xwe hot kirin. Tiştî hanî çetin jî yanî el ji mektebê dihatim bedelî ku ez zimên tenê bixwînim ya jî ku ez sefê neha dersê xwe tenê bixwînim min her di xwe hevdira hot kirin. Va tişta çetin bû yanî. Wextê min anca min kanibûya ji hev derxista hinek bi zimên zimên de û hinek jî bi sefê neha de. Baş e, di qonaxa li pêş de Heyfa tu dixwazî çi bixwînî, bibî çi, hêvî û xewnên te çi ne piştî vê qonaxe vê merheleyê? Niha cela ê min ser şehadeyê min ya ez kirine sê mekteb ê mutefeweqînan in ez kanim herim her sêya jî. Her mektebek fir'ekê xwe heye ez kê herim min fir'ê tib xwe qedim kir ez kê herim sêfî deha mecalê tib de bixwînim û talî re jî ez tiştekî tib de bixwînim ez wê mecalê hez Baş e, miletî Kobanê hemû dixwaze bibin tixtor, diyar e tu jî hez dikî bibî tixtor. Tu wekî din jiyana xwe li wir çawa derbas dikî Heyfa? Kî bi te re ye, malbat, bi tena xwe yî, li gel kê jiyan dikî tu? Ez bi malbatê xwe re, bi sê bira xwe re, dayikê xwe û bavkê xwe re li vir eyş dibim, xwedî dibim. Û wekî din jî heyata min derbas dibe mekteb û mekteb jî qediya ez zêd nakemil bikim ez sêfî dehan wanî heta talî. Belê Heyfa dibêjin ku zimanî Almanî ev kesê çûne wir sê çar sal in berdewam gazincan dikin. Dibêjin zimanê Almanî gelekî zehmet e. Te di wexteke kin de derbas kir û 100% elemat te kom kirin polê nehan de. Yanî sirrê vê meselê çi bû? Tu çawa fêr bûyî bi vê lezbûnê di vê demê kurt de di hundir heşt mehan de? Erê ziman pir çetin e yanî pir milet heye hîn di sê salina li vir in yanî hîn neqedandine dikun wana çetin e. Min jî hîn yanî ne ez nabêjim min xitim kir lê bes ez 80% illa min kanim şorê bikim. Û nizam yanî min mal pir dixwend û ez nêv tulaba Alman de bûm yek car mesela hevalê xwe re me dixwend û wanî min kanibû no heşt meha de kanibû ziman biqedanda. Ê pir jî yanî mal li min ew kir, min mal pir dixwend yanî yek car hebû no ez êvarê ratim ez ketim ya ew tevî fehsanê tevî zimên. Baş e, pirseke din e balkêş û ez dawiyê ji te bikim Heyfa. Te dibêjî bû saleke derdora salekê hûn çûne Almanya. Rê girtîne hûn di kur re çûn, çawa çûne Almanya hûn? Ji kur çûn? Em 2014 de ji Kobanê derketin hatin Tirkiyê. Em çar sala li Tirkiyê man, min nexwend li wirê. Dûra me navê xwe li Umam Mutehîde qeyd kir. Badî me elfê 2016 de li Umam Mutehîde qeyd kir. Badî du salan nav me derneket. Me dîsa carek din qeyd kir. Heta çend meha telefona me kirin û me muqabela wan har çêkirin û wanê û dûra me bi teyarê anîne virê. Belê, careke din pîroz be Heyfa Îsmaîl, bijî ji te re, hêvî dikim xort û keçên me yên Kurd ku çûne Almanyayê hemû wek te bin tu mînak bî bo wan û her wiha spas ji bo vê axaftina te jî wekî şirovekarên siyasî tu deng dikî. Gelekî spas xwendekar Heyfa Îsmaîl ku tu ji Saarbrücken ji Almanyayê mîvana me bûyî.